Îro bi xwîna şehîdan xaka Kurdistana Rojava tê xemilandin bi çavên bi hêsirên çavên dayikan. Xaka Kurdistana Rojava tê avdan. Kulîlkên azadiyê berê xwe bi ezmanê çareseriyê vedikin. Belê em jî weke gelan xwedî welat in, xwedî maf in, xwedî dîrok in, xwedî kultor in. Îro dem hatiye em bi hev re. Îro dem hatiye em bi hev re bi yekî dengî nalîna xortên di zindanan de, birîna dilên dayikan, keftelefta canê şehîdan, hewar û qêrînên azadiyê bi hev re tevî derman bikin ta şehîd bi aramî serê xwe deyne û li dengê lorî lorîka dayika xwe himbêz bîne bo hevgirtina Rojavayê Kurdistanê bi cî bîne, hêviyên Newrozê li welat biçîne. Belê. Belê Kurdistaniyên hêja, em dixwazin berî em dest programê xwe bikin, em tev xuliyeke bêdeng li ser can û rewanê, pakrewanê Kurd û Kurdistanê, her wiha stêrek ji ezmanê hunera Kurdî berî demekê vemirî û bar kir ji nav me hunermend Reşîd Sofî. Em hêvîne ku em tevek demekê bêdeng em bisekinin. Fermo. Belê di bin dirûşma hevgirtin ji bo Kurdistana Rojava. Kurdistaniyên hêja ana em û hûn û gotina karkerên xebatkarên Newrozê Mamoste Akif Hesen Bela Fermûke. Spas. Roj baş. Berê her tiştî hûn bi xêr û xweşî hatine vê şahiya amadekariyê ji bo Newroza 2025 an li bajarê Kölnê. Newroza îsal Newrozeke cuda ye. Newrozeke ne weke Newrozên her salê ne. Çima? Ev Newroz Newroza Rojavayê Kurdistanê ye ji ber ku cara yekemîn e qeder, felek bi me re dikene. Tarîxa xwe de felek bi Rojavayê Kurdistanê re nekeniye. Tim pişta xwe daye me. Îşkence, lêdan, kuştin, xwîn, her tişt bi serê me hatiye lê cara yekemîn hatiye ber devê derî. Destê xwe li deriyê me dide yan em ê jê re bêjine kerem ke bibore hundir, ser sera ser çavan tu hatî yan jê em ê carekî dêtir em ê vêca pişta xwe bidine felekê û em ê firseda ketî di destê me de wenda bikin. Ji me re ya herro ya merro. Yan em ê vê fersendê bigirin û em ê çarenûsa xwe bi destê xwe binivîsin yan jî dîrokê pişta xwe bide me em ê her tiştî wenda bikin. Li Başûrê Kurdistanê firsetek kete destê wan de. Di dawiya. Sedsala bîstê de bi destê xwe girtin bi her awayî bi her çar piyan lê xwedî derketin. Bi her awayî hevdu girtin û bi dawiyê de karîn bibin xwedî statuyek, xwedî hêlînek. Karîn welatê xwe ava bikine. Li Rojavayê Kurdistanê ji me tê xwestin ku em hevdu bigirine. Ew yek bêje qurban ma ji min re çi? Yê dî bêje yaw mane willa yanî heger em îro li tenê li menfîetên xwe wisa weke her demê bilivin em bêjin willa em westiyan û halê me ne ti hal e û ew gotinekî ji wî re bêje ew gotinekî ji wî re bêje her kes tiştekî bêje bawer bikine em ê vê fersatê ji destê xwe berdine. Şam, Mîlîsên Şamê yan jî rejîma Şamê em bêjin, tenê dikare serê xwe li ber tiştekî bistawîne ew jî yekîtiya gelê Kurd e. Bê yekîtiya me kesek ti qîmetê nade me. Û em bêjin yekîtî û em derbas nebin. Ne ez im dibêjim em yek bin, dîrok dibêje yek bin. Ji bo vê yekê yan em ê bersiveke erênî em ê ji dîrokê re bêjin erê, Em hene û em ê em ê qedera xwe bi destên xwe binivîsin. Tenê em bêjine çima partiyê me yê siyasî vê nakine, çima filan kes li hevdu nakine, çima. Bila em xwediyê nêrînê cuda bin ne mişkile ye. Bila nê rexnê me li ser hevdu hebin ne mişkile ye. Bila nê hinek ev partî bin, hinek zer bin, hinek kesk bin, hinek sor bûn hemû reng in. Mirov rêzgirtin ji berî her tiştî ye. Dezgehên me rêzê ji hev re bigirin, partiyên me rêzê ji hev re bigirin, serbixweyên me rêzê ji hev re bigirin, hemû rêzê ji hev re bigirine. Esasek stûnek ji stûnên demokratiyetê. Stûnek ji stûnên medeniyetê ew e mirov hevdu qebûl bike û mirov rêzê ji hevdu re bigire. Ez bawer dikim e Köln li benda me ye. Heta niha ez wisa bawer im ku xebatên me kirîn ji bo Kölnê net asta ku em Serhildanekî li dar bixine û em bibine bersiv ji bo gelê xwe yê li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê û em hêzekê bidine nîşandan ji bo Şam hesaba ji me re bike. Em ne li wê astê ne. Ne em yek ji me her yek ji me gerek ji cîranê xwe re bêje. Gerek cîran ji cîrana re bêjine. Gerek Kurd ji Elmana re bêjine, Elman ji Elmana re bêjine. Yanî em ê yan vê rojê bikine roja serhildanê ku diaspora yek e û ew jî li pişta gelê xwe yê li Rojavayê Kurdistanê ye, yan jî em ê bêjin pişta me li we ye ma ji min re çi? Baweriya me bi gelê me heye heta dawiyê û baweriya me bi hemû xebatkarên di vê pêvajoyê de heye. Xebatkarên ku ji bo vê Newroz ev Newroz geş derbas bibe. Ez rast dibêjim xebatkarên me serbixwe ne, dezgeh in, partî ne, konfederasyon in, federasyon in, hemû bi hev re di vê çalakiyê de ne. Û berî her tiştî, piştî her tiştî jî yan jî berî ez biçim sipasiya Konfederasyona Revenda Kurdistanî û civaka Kurd li Elmanya dikim ku her du barê vê pêvajoyê hildane li ser milê xwe û ez wê baweriyê de me ku em ê Çemê Rheînê li hember Dome, Domê, hember Dêredomê em ê bikine serhildanek, em ê bikine şahiyek mezin. Ji niha de Newroza we teva pîroz be û em hemû berê xwe didin bajarê Kölnê, bila tenê pisîk li malê bimînine. Ez ji we pirs dikim, ez ji we pirs dikim, hûn amade ne? Dengê we nimze bira, xwişkino, dengê we nimze, hûn amade ne berê xwe bidin Kölnê? Hîn bilindtir, hûn amade ne berê xwe bidin bajarê Kölnê? Temam em ê bi hev re li bajarê Kölnê bine, em ê bikine roja serhildanê, roja piştgiriyê ji bo Rojavayê Kurdistanê. Hûn bi xêr û xweşî hatin, spasiya we teva dikim. Gelekî spas, gelekî spas mamoste Akif Hesen, rêveberê xebatkarên Newrozê. Belê em dîsa bi navê Konfederasyona Revenda Kurdistanî, bi navê Civaka Kurd, Kurdisch Gemeinde, bi navê xebatkarê Newrozê em spasiya we dikin ku em tev bi hev re sozdar bin li Newroza Kolnê, em Newrozê pîroz bikin di 22 meha Adarê de. Belê, ana em ê bi we re bin digel gotina Konfederasyona Revenda Kurdistanî û mamoste Nadir Doxatî bela fermoke. Xwişk û birayên hêja, mêvanên berêz, hûn tev bi xêr hatin, serçave hatin. Bi navê Konfederasyona Revenda Kurdistanî em destxweşiyê li Desteya Rêveberiya Ahenga Newroza 2025 ê li Koln dikeyn, sopasiya wan dikeyn û bi taybetî Kak Akif serpireştiyarê vî karî ku ev kare ser milê xwe danay û bi ciwanî bi rê ve dibe. Ev ahenge bi hemahengî digel Konfederasyona Revenda Kurdistanî û civaka Kurd û hemû sazî û komal û federasyon û civaka me ya Revenda Kurdistanî hemû bi hemahengî em pêk ve ji bo piştevaniya Rojavayê Kurdistanê em vê ahengê li dar dixîn îsale. Ku me dûsê namewê teyn em bigehîn, ew jî ya êkê nama me bo tevaya Rojavayê Kurdistanê bi hemû hêzên siyasî, civaka sivîl, hemû gelê me yê Kurdistanî ku îro diaspora Kurd li pişta Kurdistana Rojava ye, em pêk ve. Bi yek deng, bi yek dest, yek dil em dibêjine xwişk û birayên xwe li Kurdistana Rojava divêt hûn yekdeng bin, mala kurdî rêk bixin, xitaba kurdî bikin yek û bi yek deng herin Şamê û mafê çarenivîsê gelê me Rojavayê Kurdistanê bi destê xwe hûn binivîsin. Her hosa nama duwê ya Newroza 2025 ê dîsan bo Şamê ye. Em bêjine Şamê Kurd hemû yek in, gelê Kurdistan yek e, diaspora Kurdistanî li pişta Rojava ye. Spas. Her hosa nama me ya dumahiyê ew e yekrêziya diaspora Kurd, yekrêziya revenda Kurdistanî li diaspora divêt em hemû di bin ala Kurdistanê de jêr çetra ala Kurdistanê em xwe rêk bixîn û xizmeta revenda Kurdistanî bikeyn, her hosa xizmeta doza Kurd bikeyn. Careke dî sopasiya desteya serperiştiya vê ahengê dikeyn û sopasiyeke germ bo Komela Aso li Hêrnê bo lidarxistina vê çalakiya pîroz û Newroza we ji niha de pîrozî bêt û hemû bi xêr û xweşî bin. Bangewaziya me bo hemû federasyon, komel, sazî, civaka sivîl roja 22 li Kolnê amade bin. Bo piştevaniya Rojavayê Kurdistanê û spas. Belê gelekî spas mamoste Nadir Doxatî û gotina Konfederasyona Revenda Kurdistanî. Belê gelê min, belê Kurdistaniyên hêja, xwişk û birayên delal go em ê tev bi hev re sozdar bin go roja 22 Adarê Çemê Raynê bi alên Kurdistanê bê xemilandin. Îro bi me re ne çend hunermendên qedirgiran û biha wê vê ahengê bi me re birêv bibin, Hunermend Zibêr Salih, Hunermend Gulîstan Tahir Sobarî, Hunermenda Kurd Evîna Welat, Hunermend Mihemed Salih Kobanî, Hunermend Hozan Ferat, Hunermend Ziyad Hiso, Hunermend Alan Botanî. Belê her wiha em gelekî spasiya. Şanoa spasiya Şivan Şako dikin tembûrvan li ser orgê Egîd Şêxo we teknîk Nîşan Salih û grûpa Salar Vîdyo go wê îro ta sibê li ser YouTubeê wê tev bê belavkirin û daxistin. Belê gelekî spas ji bo amadebûna we jî. Ey felek ey felek ey derdê gelek makanî kawa qesasê melek ka makanî kawa qesasê melek Belê Kurdistaniyên hêja em ê bi we re bin digel hunermendê xwe hunermend hunermenda Kurd got em dest bi ahenga xwe bikin Gulîstan Tahir Sobarî bera fermoke. Belê tu xêr hatî. Belê hunermenda Kurd tu di vê ahenga han de tu çi dibêjî ji gelê xwe re? Ez zor spasiya we dikim teva ku hûn îro amade ne li vir ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistan. Ez sersaxiyê ji Malbatê şehîdar dixwazim û ez rehetiyê û başiyê ji kesê birîndar re dixwazim. Ez dixwazim bêjim ku xwîna wan û birînbûna wana ne vala çû. Ez beriya şeş heft rojan li Rojava bûm. Coşekê gelekî xweş bû. Xelk geştik bi hev dûr dirûniştin û vekirî bi hev re diştexilîn. Rastî min tiştekî gelekî gelekî xweş li wê derê dît û min hevgirtinek gelkî mezin li wê derê li hev dû li wê derê dît û ez bi hêvî min ku ana ew jî bibihîzin ku li vê derê li diaspora kurdê wê hemû bi hev re hatine Newrozê û piştgiriya Rojavayî Kurdistan dikin ku ew jî hûn piştgiriya wa dikin û piştgiriya her tiştê Kesê gil wê derê hevdû girtinin bi hêvî ni ku hemi bi hevdû re î vê carê tiştekî bi dest xînin. Zor spas ji bo we, ji bo hatina we û ji bo piştgiriya we ji bo Rojavayê Kurdistan. Xêr bin. Gelekî spas, gelekî spas. Em ê tev hev re bin ji bo piştgirtin ji bo Rojavayê Kurdistanê, hevgirtin ji bo Rojavayê Kurdistanê û em ê Newrozê li hev pîroz bikin ku roja 22 ê heyva Adarê em gişt sozdar bin bi hev re li ser çemê Rayn em wî çemî bixemilînin bi alên Kurdistanê. Belê fermok mamoste. Ez ê dest pê bikim bi mewala Çetelê Axê ya ku cara di sêdeya min ê yekemîn de min tomar kir. Ew jî wateya wê heye min ji bo lo hilbijart. Çetelê Axê û eşîrek dîtir timî ji hevdû dikuştin û şerê hevdû dikirin. Wextê ku Çetelê Axê birîndar kirin, Wî gelekî birîna wî gelkî kwîr û ayê mirinê bû. Xwest ji bavê xwe re bêje ku bes e ji birakujiyê re. Ji bona ku wî şerê di nav re û nakokiya di nav her du eşîra de bi mirina xwe xelas bike. Ez bi hêvî min ku bi dilê we bim. Erê heylo lo weylo Heylo lo weylo heylo lo weylo heylo lo weylo Lê çetola û hewarê ez ê. bi dêra Batmana wêrana şewtî diketim ji xema dilê bavê te re bi tehtikê. Erê eba kirî çete laxê bolî bolî bi heft qeytana la çardin dikê. Erê rinikî destî çete laxê çarde movikê de kula xwedê tala bi kul bi têkevim mala Şêx Dawudê mamê Qilikî. Erê minetî zilamê ku sê sala olî heft sala xulam û xizmetkariya mala me re bike. Êw nanê me re bixwe taliya paşî bê bextiyê bikila. Ax di hey lo lo wey lo. Mane dilê min ê dila delûdînê çete laxê konê rewan devê konê erebî vedigerînê. Mane dibe ya bo cîkê min lalîkê malê Evdîne birîna min xedar e. Wele Xwedê zani Xwedê alimê. Mane dibe ya bo tê berê xwe bide kaniya Sîmo Zozanê belikê belbê tasa kava cem dîj min re bînê. Wele birîna min xedar e. Alanî gurçika û mîrata kezebê tevê birînê de sekinînê. Heger îro riya xaçîna bi tê berê xwe bide xoce bajarê Stenbolê hekîmekî liqmaj mirbîniya bû. Li bera mîlanî li ser mîlanî li birîna çetelaxê xînê. Li wê çaxê dibê textoro wezê ketin bextê te û bextê Rebbilalemînê. Li vê gavê got çetelaxê kalê bava vegerînê tu malê dinyayê razî nabe. Ez ê te berdim alîkê malê nava cotê herem û xatûna bûkê ser bi hinekirî ji dilê xwe re bineqînê. Mane dibê wezê mîlanî li ser mîlanî li birîna çetelaxê dixînê. Di alîkî gurçika û alîkî kezebê bixwertînê. Birîna çetelaxê xedare îkana min tinîniya bo. Ax de hey lo lo way lo. Hey lo lo way lo way lo lo way lo way lo lo way lo. Lê çetola heware Hesê bava bê ware Kalî bava yextiyare Yê çetelê milalîkê malê nava cotê herem û xatûna dinale û zilê li zozanê jorî çûyî heremê xelkê li koçeriya kar û berxan la. Mane dilê min ê dila delûdînê Çete laxê konê rewan devê konê erebî vedigerînê Mane dibe ya bo cîkê min lalîkê malê be'dînê birîna min xedar e Wele Xwedê zani Xwedê alimê Heçî em û mala Rizgar Begê mala Emerê Axênê. Erê em deh siwara ji hevdû dikujin adinî rojan serdana hevdû dikin destê hevdû dihejînên. Mane dibê ya bo wezê işaretê mala Rizgar Begê mala Emerê Axê ji te re bêjim bê bi çi rengînên. Erê fîstan ki nikin siwarê ecemînê destê wa heta banîşka hine kirînên dêlê miînê wa mîna gulê qîzê çerkesa. Ji serî heta binî hûnandînên ya bo bi kurk û ebê rewanê ebay ekawînên. Le gava ku miqabilî konê erebî kevin ya bo tê bide xatirê Xwedê pêxembera tê bêdiliya çete laxê neke. Tê berê xwe bide nava wî terşî wî talanî tê çar berana çar mîha ji nava kerî bineqînê. Bi birinca silîva şixulê qerejdaxê ji wan re biheşînê ya bo bera xulam û xizmetkarê me derkevin devê konê erebî yek pakêtê fîşeka ji wan re biteqînê. Li bera herem û xatûnê gulî jê kirî û yek denga ji wan re bilînînê. Li bera mîvanê me mala Rizgar Begê mala Emerê Axê dilê wan nemînê. Li gava ku miqabilî konê bavê çeto kevin bê gelî mala Rizgar Begê mala Emerê Axê hewala dilê we çi ye? Wê bê me 20 dil alê malê çeto birîndar e wem hatine wî bibînin. Wê çaxê taliya gotina wan bîne bê çeto ne li malê yê çeto ne birîndarê bera min di vî halê xirab de nebînin ya bo. Serê we sax. Zor spas. Sorgul im, ez sorgul im. Nacilmesim namirim, namirim, namirim. Rewşa çayê welatim ez hêlîna bilbilim, bilbilim. Rewşa çayê welatim ez hêlîna bilbilim, bilbilim. Sorgul me sorgul naçilmesim namirim Sorgul me sorgul naçilmesim namirim Rewşa çayê welatim ez hêlîna bilbilim Rewşa çayê welatim ez hêlîna bilbilim Ez hêlîna bilbilim Bilûra şivana me hor hora cotkara me Bilûra şivana me hor hora cotkara me Dilo kapala ezim zirabayê sibama Dilo kapala ezim zirabayê sibama Zirabayê sibama. الجزيرة بطمة عمودات الكلامة الجزيرة بطمة عمودات الكلامة ديار بكر وكركوكم أزدايكا كردامة ديار بكر وكركوكم أزدايكا كردامة أزدايكا كردامة. Edi şerma gelimin Rabbim bikin dozamın Edi şerma gelimin Rabbim bikin dozamın Evçen sal birindarım derman kim birinimin Evçen sal birindarım derman kim birinimin Derman kim birinimin. Zor zor spas, cejna we pîroz be. Zor spas ji bo hatina we, ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistan. Hêvîdar im ku her kesekî li diaspora weke we be were bê piştgiriyê. Hêvîdar im ku vê carê cara talî be ku em tê de hizn û şûnê bikişînin. Heya niha me gelekî astengî dikişandin lê li gorî ge ez dibînim vê car vê Newroza hanê wê ne bi hiznê be wê ne bi zehmetiyê be. Vê carê Newroza me Newroza me bi rastî a kêfê ye bi ser a serkeftinê ye. Hêvîdar im hûn tev di bi xêr û xweşî herin malê xwe û hûn bi xêr û xweşî jî hatin. Zor zor spas ji bo hatina we. Cejna we pîroz be. Gelekî spas, gelekî spas hunermenda Kurd dî hêja xwediya dengê xweş Gulîstan Tahir Soparî. Ey Newroza şadîman bi xêr hatî li ser seran tu wî cejna me Kurdan pîroz e li her deran. Belê em hêvî ne go îro em li dera Kolnê 22 Adarê bi hev re Newrozê pîroz bikin. Belê xwişk û birayên hêja Kurdistaniyên delal em ê bi hev re bin digel hunermendê menî Kurd Zibêr Salih Bela Fermoke. Kek Zibêr tu bi xêr hatî. Belê çi banga we ye ji Newroza îsalê re dikare bide xuyanîkirin? Belî dest pê bike. Belê hûn hemî ser sera ser çava hatine. Banga me ji bona gelê me 22 dê Adarê ku hemû li Kolnê hazir bin û Newrozek netewî em bi hev rê derbas bikin. Serkeftin. Şevkê we. Pêşmerge can fîdane bo Kurdistanek azad Pêş me herîn em jî xwere pêkwerîn hêvî mirad Pêşmerge can fîdane bo Kurdistanek azad Pêş me herîn em jî xwere pêkwerîn hêvî mirad Em hemî pêşmerge ne li ser vê xaka pîroz Hêviya gelê xwe ne bo welat em dikin doz Em hemî pêşmerge ne li ser vê xaka pîroz Hêviya gelê xwe ne bo welat em dikin doz. Pêşmerge me sond xwarî yan Kurdistan yan ma Eger hûn me nas nakin em hîn em şêrê berzan Pêşmerge me sond xwarî yan Kurdistan yan ma Eger hûn me nas nakin neviyê Qazî û Berzan Hûn pêşmergê qehreman hêviya gelê me ne Dil jê were bê qurban hebûna we em hene Hûn pêşmergê qehreman hêviya gelê me ne Dil jê were bê qurban hebûna we em hene. û kala. Me serî qet neçiman meydan me nehişt vala. Li hawir me dijminê dijminê bav û kala. Me serî qet neçiman meydan me nehişt vala. Pêşmerge li qadan e ser rêbaz û binala. Sund bi xwîna şehîdan ji bîr nakin enfala. Pêşmerge li qadan e ser rêbaz û binala. Sund bi xwîna şehîdan ji bîr nakin enfala. Me bi xwîna xwe yî sor me Kurdistan ava kir. Me dilê bavê mezin di gorê de meşa kir. Me bi xwîna xwe yî sor me Kurdistan ava kir. Me dilê şehîdên xwe di gora de meşa kir. Em li ser rêbaza te ey nemir Berzanî ne. Em neviyê Qazî û Şêx Seîdê Pîranî ne. Em li ser rêbaza te ey nemir Berzanî ne. Em neviyê Qazî û Şêx Seîdê Pîranî ne. Em neviyê Qazî û Şêx Seîdê Pîranî ne. Em neviyê Qazî û Şêx Seîdê Pîranî ne. Keçikê roja te xweş goriya çavên direş. Keçikê roja te xweş goriya çavên direş. Bê tenê wer tu bimeş gozelê. Bê tenê wer tu bimeş gozelê. Bedewê dinya demê salekî li benda te me. Bedewê dinya demê salekî li benda te me. Aşiqê bejna te me gozelê. Aşiqê bejna te me gozelê. Bejn û bala xwe zirav bid ber misk û gulav. Bejn û bala xwe zirav bid ber misk û gulav. Her du dêm bigirin xunav gozelê. Her du dêm bigirin xunav gozelê. Porê tê reş temîzî gulî û bisk û kezî. Porê tê reş temîzî gulî û bisk û kezî. Dil jî xorta dê dizî gozelê. Dil jî xorta dê dizî gozelê. Çi got dil min negir fermo carek were vir. Çi got dil min negir fermo carek were vir. Serê govendê bigir gozelê. Serê govendê bigir gozelê. Çi dîlana çê dibî nexweş e tî ne lêbî. Çi dîlana çê dibî nexweş e tî ne lêbî. Lê dinyê tim tu hebî gozelê. Lê dinyê tim tu hebî gozelê. Reqs û govend û sema kêf û xweşiya me hema. Reqs û govend û sema kêf û xweşiya me hema. Ji te pê ve kes nema gozelê. Ji te pê ve kes nema gozelê. Birevî derd û kula evîn û eşqa dila. Birevî derd û kula evîn û eşqa dila. Lê tîrij bûne bila gozelê. Lê tîrij bûne bila gozelê. Spas, gelek spas. Serkeftin. Hevîdar in em hemû. Ji we teva digirin ji hunermend pê ve kes hinek jî ser şanoyê. Em rêzgirtinê ji mêvanê xwe teva digirin. Spas. Keçê dînê çavê tey reş û bilek bi xupanê gundê me day xwe malîne. Her sal mîna vê salê bax û buxazê memkê tê mirwanî bûn li ber destê min bûn lê. De sala îsal tu xwayîney te berî xwe dayî dûr welatê xerîbiyê. Ez nizanim cût me mike xezala bil ber destê kêne lê. Axir zeman xerab zeman mi xêr nediyay. Axir zeman xerab bûye zeman mi xêr nediyay. Efrîn hatû me xweş e her yê sor û pal û qirş e xebera dî ji yara min da dibên yara te ne xweş e xebera dî ji yara min da dibên yara te ne xweş e. Yarê ez ê xwe tegînem eger ez nemrim sax bimînem. Yarê ez ê xwe tegînem eger ez nemrim sax bimînem. Nav li te kir gula salê ez bilbilim bilbil. Nav li te kir gula salê ez bilbilim bilbil. Efrîn hatû xwe me xweş e her yê sor û qal û qirç e xebera tî ji yara min da dibên yara te ne xweş e xebera tî ji yara min da dibên yara te ne xweş e. Aferin. Yara min gelekî caye Heyva esman ronî daye Heyva min gelekî caye Heyva esman ronî daye Were va dilî min seke Ji xêrî te têya kesin Werin va dilî min seke Efrîna min tu Efrîna tu me xweş e Heriyê sor û qal û qurç e Xebera tîj yara min da Dibên yara te nexweş e Xebera tîj yara min da Dibên yara te nexweş e. Erij bira xeber dane Nexweşiya te pir giran e Yarij bira xeber dane Nexweşiya te pir giran e Pir gerandin ser hekîman Vegerandin bê derman Vegerandin ser hekîman Vegerandin bê derman Efrîna tu xwe xweş e Heriyê sor û qal û qirş e Xeber hatî ji yara min da Dibên yara te nexweş e Xeber hatî ji yara min da Dibên yara te nexweş e. Bijî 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 Newroza we her kesî hazir spasiya we hemiya dikim. Nehanaye, nehanaye, hezkirina dila nehanaye. Ême te re ji dil daye, ê te bi serî lêvaye. Ême te re ji dil daye, ê te bi serî lêvaye. Ez zanim zalim çi dike Me vêlawt fehm nake Zalim zarê tu çi dike Ne vêlawt. Çekim ev dilî me qebûl nake. Ez dixwazim te ji dilî xwe çekim ev dilî me qebûl nake. Nehanaye, nehanaye, hezkirina dila nehanaye. Êvek te re ji dil daye, lê te bi serî lêvaye. Êvek te re ji dil daye, lê te bi serî lêvaye. Mehsûm. Nav baxça dimeşim. Şadım meşim, bey halim bey eşim, belala men dure, birina men kure. Lav şadım meşim, bey halim bey eşim, belala men dure, birina men kure. Helalam yerine Mavi ve Afrin'e Belki gutadine Majbumun evine Helalam şerine Mavi xu Afrin'e Belki gutadine Evjbumun evine Lav şadım eşem Bey halim bey eşim Delala men dure Birina men kure. Lav şadım eşim Ez bey halim bey eşim Delala men dure Birina men kure. Dil bi dil. Newroza îsal li bendî xortên wek we ne, li bendî rûyên xweşik wek we ne. Li ber ava çemê Reynê wê em heme em ê li wê derê bin wê Newrozekî gelekî xweş li dar keve û Newroza aştiyê îsal. Welatê me hêdî hêdî baş dibe. Efrîn êdî êdî ew çete jê derdikevin, dilê me geş dibe ji ber wê em dikarin îsal bi dilekî xurt û bi dengekî bilind bang bijî gelê Kurd û bijî Kurdistan û bijî miletê me. Spas bo we. Em hêvî ne gon tev li cihê xwe dîsa rûnên ji bo hunermenda me bi dest bi dengê wê û awazê wê xweş em guhdar bin. Gula Efrînê. Ana gava min dît kekê me Akif Hesen got, Wîn amade ne? Min hema min sola xwe kir lingê xwe li derê min got ez bibezim herim. Hinkî bi heyecan got, bi şeref hink ez ê bê sol biçima Kolnê. Hevala Mihemed Salih ew li hundir bûn got na got evîn neçe ne îro ye. Min şaş kirî yanî hinkî Akif bi heyecan got ez ê ana biçima. Em li bendî wan e 22 diyê mehê li Newroza Kulnê, Newroza mezin. Gelek programê xweş hene û gelek hunermendê xweş hene mixabin em ne li derê ne ji ber Newroz pir in. Spas ji bo vê grûpa xweşik, spas ji bo Şivan û ji bo Nîşan, ji bo Egîd. Ez dixwazim çepikekî gelekî xurt ji bo van xortna. Ji ber bi rastî her kes ji welatê xwe hatine, dûr hatine ji me re lê didin ji bo şeva me xweş û geş bibe. Û kameraman jî em ji bîr nekin ji bo me xweşik derxînin. Çepkê we ji bo kameramana û ji bo xwişka Yusra. Strana ewilî ez ê playback bêjim. Ev stran me çêkir ji bo Efrînê gava di êşê de bû. Tadî hîn êşa me dijwar e. Hîn jî ne gelekî baş e. Lê ev stran min wê çaxê çêkir ji êşa Efrînê min ev stran got. Ji ber wê ez misir im carek din ez ji we re bêjim. Ez baram we gelekî bîstî we hemiya bîstî lê ez ê dalik carek din ji dilê xwe diyarî Efrîna xwe rengîn bikim. Demên rojên çûyî tînim ber çavan Li gel xwişk û biran li gel pismaman Bav û dayik xaltî me tu cîranan Sed mixabin niha ji waran dûr im Bav û dayik xaltî xal û cîranan Sed mixabin niha ji waran dûr im. Xortên ciwan hebûn gelek ezîz bûn Bokên pûr bi hine gulî kezî bûn Xortên ciwan hebûn gelek ezîz bûn Bokên pûr bi hine gulî kezî bûn Heval û hogir dost wekî wezîr bûn Sed mixabin niha ji welat dûr im Sal û dem salên min borîn ji min çûn Sed mixabin niha ji dostan dûr im Heval û hogir dost wekî wezîr bûn Sed mixabin niha ji welat dûr im Sal û dem salên min borîn ji min çûn Sed mixabin niha. Dilê min de hesret reş neman serî. Şev li min zindanên roj li min tarî. Sed mixabîn niha ji Efrîn dûr im. Şev li min zindanên roj li min tarî. Sed mixabîn niha ji Efrîn dûr im. Piraniyên wan çûn hesret man dilan. Bîranîn tenê man nayêne ziman. Piraniyên wan çûn hesret man dilan. Bîranîn tenê man nayêne ziman. Ji destê xerîbiyê hawar û eman. Sed mixabîn niha ji hêviyan dûr im. Bê ax û bê welat hawar û eman. Sed mixabîn niha ji Efrîn dûr im. Ji destê xerîbiyê hawar û eman. Sed mixabîn niha ji hêviyan dûr im. Bê ax û bê welat hawar û eman. Sed mixabîn niha ji Efrîn dûr im. Gelek spas, spas bo we. Mixabin ême stranê min reqs tê tune ne ez dixwazim tenê min guhdar bikin. Ji ber ku beriya du roja jî sê roja bûyerekî ne gelekî baş çêbû. Hunermendekî gelekî bi nav û deng ji nav me bar kir. Reşîd Sofî, Xwedê rehma xwe lê bike û rexma hal her mirîkî, her şehîdekî Kurdistanê bike û Xwedê dilê dayika sebrekî bide wan ku ewqas xortê hêja û keçên Kurd şehîd ketin lê wa em berva azadiyê diçin. Ji bîr nekin em berva azadiyê diçin. Tu sosinî, tu nêrgizî, tu sosinî, sosinî, tu nêrgizî, dilê reben ji min dizî, dilê reben ji min dizî, tu sosinî, tu nêrgizî, tu sosinî, tu nêrgizî, dilê reben ji min dizî, dilê reben ji min dizî. Ez şewitîm li ber sermê, îro li min veke derî. Ez şewitîm li ber sermê, îro li min veke derî. Ger tu yarî ez mêvanim, ger tu yarî yarî ez mêvanim, gune yarî. Spas. Nizanim wek Akif bang kirî dîsa ez bang kim ji ber ez çepkê we nabîsim. Ka çepkê we? Wî nê bi vê rengê herin 22 dê mehê Newrozê. Dengekî bilind bila Efrîn bibîsê. Ana dîsa ez ê stranek Efrînê bêjim ji ya Cemîl Horî ew jî nemir di nav me de ye ew jî rehmetî bûye ez ê stranek wî bêjim û dî ra ez ê program bi dawî bînim gelek hunermendê delal li bendî me ne. Em vê stranê gerek bi hevdu re bêjin. Baş e bi dengekî bilind em ê bi hevdu re bêjin. Bejna yarê ji qewaqê şûrhingivê ji telaqê Êdî bes e te ez kuştim rindê bûa telaqê Nabe nabe rindê nabe Efrîna min ji bîr nabe. Kam bevdi re bêjin. Bilind. Nabe nabe rindê nabe kenê şêrîn ji bîr nabe. Rindê derket ji Efrînê ez ji bîr nakim wê şêrînê. Agirê dilê min keça delal kesek nika vemrînê. Nabe nabe rindê nabe Efrîna min ji bîr. Dîsa dengî bilind. Bilind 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 bilind. Nabe nabe rindê nabe Efrîna min ji bîr nabe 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 rindê nabe kenê şêrîn ji bîr nabe. Dûrbûna te ez pîr kirim, dîndên kirim, çûla xistim. Êdî bes e halê min nema kesek nika bimîne. Nabe nabe rindê nabe kenê şêrîn ji bîr nabe. Dîsa. Bilind. Dîsa carek din. Ji bîr nabe, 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 rindê nabe, Efrîna min. Kurdistan tev da, ji bîr nabe. Spas bo we. Ew yek ji Efrînê ez jî ez ê tilîlî kim. Ji bo Efrînê ji bo darê zêtûnê. Dengê min ketî lê lê dengê min ê Efrînê ye. Dengê min ê çayê Kurmînc e. Ê çayê Kurdaxê ê bûka Kurdistanê. Her bijî ji we re û em tim bi şahî li Newrozê hevdi bibînin. Newroz bi xwe xebatek ji xebata gel e. Xebatek ji xebata gel e. Gel li hevdi dicivê, ew hêşek û elem di dilê xwe de tînê der ji hev re. Gelek spas û hêvî me Newrozek rojekê wê Newrozekê em li Efrînê, li Kurdistana Sûrê kesê dibê Bakur û Başûr û dertine li Kurdistana Sûrê, li Kurdistana Rojava. Her bijî, her bijî Kurd û Kurdistan, Efrîn carek din bi tenê namînî. Gelek spas bo te û gelek spas ji bo we teva, ji bo çepkên we, ji bo vê rûyên xweşik. Dîsa ez dibêjim 22 dê me hej bîr nekin. Wîn û xwişka Yusra bi hevdu re bimînin di xeyr û xweşiyê de. Gelek spas Evîna Welat, her bijî Evîna Welat, her bijî Efrîn, her bijî Çiyayê Kurmênc, her bijî Kurdistan. Birayê Kurd binêre bi raman û behwerî, welatê te Kurdistan bûye pîne û kerî, di nav lepê dijmin de dikê qêrîn û girî, bi hewar û bi feryad çav li xortên perwerî, ji dergê de dinale ev bûka ji heng û zerî, zend û bendan vemale heya kengî berberî. Heya kengî ev jarî, ev bindestî xizanî, heya kengî tê bijî paya xwazî wêranî, bes e êdî şermelo, her êş û jan te anî, te kul û derd kovan di jar û dil de te danî, ji demeke dirêj de neh li min bû xuyanî. Belê bazinek winda bûye. Bi navê Xwediya wê nakiyê ve hatî ser mesrehê bazinek winda bûye. Dixwazin li Xwediya wê bê rajê dê li destê xwe binerin bê ji destê kê ketiye. Belê ji bo hevgirtin ji bo Kurdistana Rojava em dixwazin gokek Arif Hesen bê ser şanûwê. Belê. Hon û kek Akif û heyecana Newrozê. Ez çima hatime cara duê deqeke çima hatime? Çimkî evqas milet evqas gel ne li vir bû gava me ey reqîb xwend. Me bêdeng xwend. Em ê niha hemû rabin ser piya bi hev re ey reqîb bixwînine. Tev rabin ser piya ji kerema xwe. Em ê hemû bi hev re ey reqîb hemû yek dengê. Bila dengê me çimkî Kurdistan hemû niha guhdarî me dikin, her çar perçeyên Kurdistanê bi rastî li me dinêrine. Kamerê me dikişînin. Ey Reqîb hem mayê qewmê Kurd zeman naşikê û danayê kovê zeman naşikê û danayê kovê zeman. Gelek spasiya we dikim. Em ê li Newrozê li bajarê Kölnê li ser Çemê Rheynê 22 Adarê de piştgiriya xwe ji Rojavayê Kurdistanê re diyar bikin. Em dîsa pirsekê ji we teva bikim berî dîsa xeleka me dest pê bike. Em tev amade ne? Wa wela dengê we xweştir bûye ha. Careke din nexwe madem wisa ye careke din. Hûn tev amade ne? Amade ne? Amade ne? Yala berê xwe bidine bajarê Kölnê. Belê soza me teva li Kolnê ye 22 meha Adarê got Çemê Rhein bixemlînin bi alê Kurdistanê û bi kulîlkên biharê. Belê em û hûn û hunermend Mihemed Salih Kobanî. Bela fermoke. Hunermend Mihemed Salih Kobanî. Belê ji Kobanê, ji Kobana Kurdistanê em xêrhatina wî dikin çepkek mezin. Tu bi xêr hatî. Tu çi ji milet re dibêje di vê Newroza îsal de? Li serî xêrhatina her kesê hazir, biçûk mezin, ji dûr ji nêzik. Bi rastî gelê Kurd tûm xwe îspat dike xelkekî çalak e, xwedî netew e, xwedî armanc e. Ev kombûna me û nameya me û Newroza ya 22 heyvê Newroza mezin li ser Çemê Reyanê va dide xuyanîkirin ku em ne gelê xwe bi tenê nahêlin û ti carî bira dijminê me vê kombûna me jê bi xof dibe. Bira ne bêcê û ti car zemanî de yanî ti car wextê de wextê ku hînekî em bê deng man bira nehesibînê ku em ji dû xelkê xwe û ji dû armanca xwe yanî bê deng mane yan em Dixwazim dîsa dubare wek biraderên me yî hemî çûyî li xwe xwedî derkevin Newroz nîşana hebûna me ye. Li 22 heyvê li Kolnê ev çalakî ne armanc taybetmendiya wê piştgiriya xelkê me yî Rojava ye û em bêvî ne. Spas. Em bêvî ne ku hûn ji bîr nekin û hebûna xwe xwedî derkevin ser dil û çava her kesê xwe. Ax de bira nemîne bila nemîne bila nemîne bila nemîne bila nemîne bila nemîne bila nemîne ji bêbexta re ax bila nemîne. De bêjin siktir bikin her jin rojên dinyayê Kurdistan dayike bavike bûne çawa nemîne ax bila nemîne. De bira her du çavê min kor bibin roja te nebîne. Tu tu nebî ez tu nema.